Denge gel, Denge Kurdistaniye. Şinavendان چین رادیوی دنگ گلدن باش کدارن هجه ایرو 16 هزیران 2025 دوشم لبرکسل ساعت 11 لامده 12 امنو چین دنوا روژه ده پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویه İsrail'e çar heremen İran'a kirin hedef İran'ı be hefti muşekan bersivda. Erişen İsrail'ü İran'a yelne hemberi hev ben haber devam dike ku 13 Haziran'e be erişa İsrail'e yalıser İran'ı destekler. İsrail'e Tahran, İsfahan u Meşhed'e eriş bir ser navenden hilberandun u avetina muşekan. Çavkaniyen fermiyen İsrail'e erişa ledici balafırgeha Meşhed'e ve ki erişa heri dur ad diruka İsrail'i denirhan. Tel Aviv ve peki ve şandın ku bale dikşine ser asla ve İraniya le tesisen ve ke Natanz u kargihen muşekan. Arteşa paslarana İran'ı jirakyan ku de erişa du ale ser Tahran'de seroke istihbarate u cigirevi hatine kuştum. İran'ı heftih muşek avetin İsrail'e. Leguri çavkanyan de erişa le Tel Aviv'de çar kes hatine kuştun u zedetiri set kez birindar bule de erişa le Heyfa'ye de ji çar kes hatine kuştun her val Heyfa u Tel Aviv, Heyfa u Peta, Tikva ziyanin mezin çibune. İran'e kuştunan Mehmet Kazimi u Cigirevi Pişrasker ajanse teslim u ajansa İsnay'ın İran'ı raganın ku seruke istihbarata arteşa pastaran ya İran'e Mehmet Kazimi Cigirevi Hasan Muhakkiki u fermandar Musim Bakiri jale İsrail'e ve hatine kuştun. Seruk veziri İsrail'e Binyamin Netanyahu jiragahan ku buvan berpirse istihbarata ya arteşa pastaran Mehmet Kazimi u Cigirevi le Tahran'e kuştunan. Netanyahu diyar ki ku erişen leşkeriye İsrail'e yelneser İran'ı dikare besede magu hertına deslatariye ugut İsrail jibu gefen Tahran'e jiser xoye bide rakirin ve her tişte ku jides devante bike. Nülüfer Koçkut ve Türkiye ve Pevajı rast buxuyne yenvun da biken kurdum. La Almanya bajarı Frankfurt'e civina gel hat pekani nünerek keneke Nülüfer Koç u gele Kurdistan'ı tevli civine bun. Nülüfer Koç bersivda persen beştaran leser persen feskina PKK te çuvate u duruşlata navinde rola Kurdan de çibe Nülüfer Koçkut şeril ruşlata navin her diçe kurdu be. Riya çarı Siriya kurdu civaka demokratik reder bastı be. Deve ev paradigma jali Türkiye ve baş beyxwendin. Eğer Türkiye ve pevajı baş naxuyne u leguri ve hassasiyete tevne gere yenkuvun da bikenne kurdum. Nülüfer Koç li serpirsa feskira PKK jigud PKK gihişte armanca xwe. Timi hevlan rebera po yen bu çare seriya aştiyane hebun. Ve ke despeke salin 1909 iroji biryara PKK biryarek raste rupelek nuhatiye vekirinu evrite vatiye tekoşina li ser zemina demokratik. Samandet Ramon Good em şerna xwazin aşti jî bi teslimiyetê pêk nayê. Samandet Ramon jineke jigelê tisel tale evgel Miratzadeyên şaristaniya Mayene û li dijî metingeriya Spanyayê û li dijî dewleta nû ya Meksika têkoşînê dike. Erdnîgariya ku Sementrên Ramon lê ji dayîk bûye yek jî cihên ku xizanî zext û zora dewletê herî zêde lê heye. Têgotî ku Ramona di salên 1905 de li eyaleta Sihên Pas jî dayîk bûye. Agahiyên derbarê wê de kêmin lê têzanîn ku ev di temenekî ciwan de tev li artêşa rizgariya netewê ya Zapatista ezelnê bûye. Beriya şerê çekdarî jî bi karên tenduristiyê mijûl bû. Samendent Raman beyiku maskeya li ser rûyê xwe veke dibêje
حوجه ناکه کو هن ناوه me zanibin. Em weke jin lehengên ku jale dîrokê ve nehatine nivîsandin. Em weke jin êdî li malê nasekinin. Em ê beşdarî biryar ji vîn têkoşîn û çiyayan bibin. Em şer naxwazin aiştî jî bi teslîmetê pêk nayê. Samendert Raman li Meksîkayê bûye sembola şoreşgeran û ji bo jinan kanûnê şoreşgerî amadekirine. Ev kanûn jî bûye belgeyeke dîrokî ku vîzyona şoreşgerê ya Zapatistan û mafê jinan diyar dike. Vê kanûnê di nava civakên Zapatista û seranserê Amerîkaya Latîn bandoreke mezin kiriye. Romane yekem kes bû ku di sala 1996 de çû Meksîka City û li ser navê Ezlenê bi desthilatariya Meksîka re hevdîtin kiriye. Di heman salê de bi nexweşiya gurçikê ya giran ketiye û di şeşê çileya 2006 de li sihên pasê jiyana xwe ji dest daye. Mirina wê li nav civakê Zapatista û derdorên aktivîst yên navnetê bi şîneke mezin hat pêşwazî kirin. Lê pey xwe netêne şoreşek mîratiya berxwedaneke bi rûme tişt. Hêdeke qurbaniyên komkujiya Seyfoyê bi bîr anî Kongre Demokratîka Gelan Hêdeke ji bo sedûdehemîn salvegera komkujiya Suryaniyan li ser hesaba xwe ya medya dijîtal da xuyaniyek da. Hêdeke dibêje dîroka 15 Hezîrana 1915 de destpêka komkujiya li dijî gelê Suryaniyê. Gelê Suryanî yek ji gelên qedîmiyê vê xakê ye. Em bi bîr dixin ku davakirina aiştî û civaka demokratîk e hevrûbûna bi heqetê re gelek giring e. Em xwedî li bank û hevrûbûnê ya gelê Suryanî derdikevin û êşên wan parve dikin. Li Amedê Meclisa Ekolojiyê hat avakirin. Li Amedê bi beşdariya gelek derdoran avakirina Meclisa Ekolojiyê bi daxuyanekê nivîskê hat ragihandin. Di daxuyanê de ewil endamê Komîlê Ekolojiya Amedê Necdet Sezgin axivî û armanca civînê got. Sezgin wiha dibêje em Meclisa Ekolojiya Amedê ava dikin. Ev meclis dê bibe çareseriya pirsgirêkên têkildarê ekolojiyê. Li rûşlata navîn şer heye em weke Meclisa Ekolojiyê li dijî şerin. Ekolojîst Yıldırım Arslan jî axivî got ew keda 50 salan gihîştî asteke bilind. Çi qasî bigere têkilî xurt be xebajê ew qas digihîje gel. Em pergala modernîteyê demokratîk diparêzin wêrê nîşanî me daye. Azadiya jînê Rûnesansa me ye divê em vê baş fêm bikin. Aliyê xwe yê ekolojîk pêş bixin. Îro em li rûşlata navîn pêşengeya Rûnesansê dikin. Lewma divê êdî xebatên teorîk bigihîjin gel. Piştre jî rêzîknameya Meclisa Ekolojiya Amedê ji hêla aktivîst Sevra Dadelen ve hate xwendin û meclis hate ragihandin. Li Swîsrê Meclisa Zarokan hat avakirin. Zarokên Kurd yên li Swîsrê li navên da civaka Kurda Demokratîk bi civîneke avakirina meclisa xwe ragihandin. Di civînê zarokan de amadekariyên Mihîrcana Zarokan û Winterhorê jî hate nîqaşkirin. Zarokên ki beriya Mihîrcanê bi coş li hev civiyan tevaya rojê stran gotin û demên bi coş derbas kirin. Ji bo hevserokatiya Meclisa Nur Rezan Cuma û raperên Zîlan hatinin bijartin. Hevserokê Nur ragihandin ku ew ê ji bo zarokan zêdetir bernameyan li dar bixin û ji bo berfirekirina meclisê di hemû kantonan de xebatên bimeşînin. Mihîrcana Zarokan ya Winterhorê wê îsal ji aliyê Meclisa Zarokana Swîsrê ve were organize kirin. Mihîrcana Zarokan wê di 13 Tirmihê de li bajarê Winterhorê were pêkanîn. Di Mihîrcanê de wê gelek hunermend amade bibin û hunerê xwe pêşkêş bikin. Sedû hevtuh û heşt kes bi dilxwazî ji kampa Holê derketin. Di çarçoyê hewldanên hêsankirina vegera dilxwaz a koçberan de duh beşa yekemîn ya karwanê hêviyê ji kampa Holê ber bi Helebê derketin re. Hat diyarkirin ku beşa yekemîn ji 42 malbatan û sedû hevtuh heşt kesan pêk dihat. Kom bi kordînaya karên civakiya rêveberiya Xweser a Bakurê Sûriyê çûne Helebê. Hat diyarkirin ku Yekîtiya Piştevaniya İstikrara Helebê û Komîseriya Bilind ya Koçberan a Netewên Yekbûyî Unîserê jî destek dan rêveberiye. Beriya ku karwanê koçberan ber bi Helebê ve
derkevere aliyên beşdar peyamek îmse kirin. Piştre hevserokê rêveberiya kampa Holê Cîhan Henan axivî got li gorî biryara vegerandina welatiyên Sûriyeyê li herêmên xwe ya 23 çile 2025 hatiye îmzekirin kartê meşandin. Ev peyman bi rêgezên mafê mirovan û qanûnê navnêtê wê hatiye îmzekirin û ketiye pratikê de. Cîhan Henan got ku ew ê ji bo vegera ewle û birûmet ya tevaya Sûriyeyan li herêmên xwe bi tevaya aliyên alaqedar re kar bikin û li kampa Holê 11,000 koçberên ji Sûriyeyê hene. Pelegodan cemen û çên saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.